کا جارێکدن بدنە بەرهەف کورتە چیرۆک دیسکار سارە ساڵح نێزیکە عەسرا تەنگ بوو دەما عەلی بەر بێندەرێ گوندڤە دەرباس بوو مەشەکە هێدیکا دەکرد پرتوکا جۆغرافیایە بەکلۆریا دە هەردوو دەستاندایە و پێنووسەکە ڕسازشی خستی بەرگوهی خۆدا ji dûr ve dît ku wa hin xort li pêşiya medresa wî gundî bi gog dileyzin berê xwe bi rojê vekir ku dît hîn dema wî heye berî ku vegerê gundê xwe yê ku tirsalê dide û ji xwe li wir jî radikeve pênûs ku hesta nava pirtûkê û girt berê xwe da bi Aliyê wan xortanda piştî ku silav da wan mamosteyê gund hate berexê Elî ve û xwe pê da naskirin ku ew li medresa vî gundî bi tena xwe mamoste ye Elî jî kêfa xwe anî ku ew cîranê wa ye û mamosteyê gundekî nêzîkî wa ye got ku pir ji gogê hez dike serbest ji şagirtekî xwe re got ku here çayekê hezir bike û kursiya jî bîne Elî jê re got ku roj ber bi ava ve diçe û dixwaze bi rihinikê re bigihê gundê xwe lê nexeme wê çayekê bi hev re vexwin qederekê li cem hevman û baş rewşa hevpirsîn ji ber herdû mamoste bûn û mala we li bajêr bû loma li medresa gund dirazhan serbest berê xwe da Elî piştî ku pirtûk di destê wî de dît ev çi pirtûkek te re Elî hinekî ma û li dora xwe meyze kir ez carna sebra xwe bi vê pirtûkê tînim min ji zû te bikilorê xilas kiriye û carna jî ez dixwazim dîsa bikilorya bigirînim xêr e Elî xwest ku min carê biguherî û êdî behsa gogê kir û nav xwe da ku ew pir lîstikvanekî jêhat ye Elî heme da xew rabû lê biriya xatir bixwaze ji serbest xwest ku ew dixwaze herdû dibistan bi hev re bi du golan bilêzin pê re jî got ku ew ê zora we bibin serbest pê re kenî û lê vegerand ku ew karin carekê şagirdên herdû medresan darî hev bixin û bilêzin Elî çaketê xwe avête ser milan û hêdî hêdî ber bi gund veçû rengê çakêt bi xwe nediyar bû ji bandora tavukê yan jî ji pirşiştinê û mabû bêreng peyre serbest bi tena xwe berê xwe da biçolê de û diriya dixûba re û vê roja buharî di nav erdan re diçû Elî gelek caran bi Eliyê gundê serbest de dihat û yek caran riya xwe bi medresa wa dixist û her jê dixwest ku bi hev re bilêzin rabû herdû mamostan li hev kirin û roj jî destnîşankirin piştî nîro bû dema Elî û şagirdên xwe û çend xortên gund gihane cem serbest zarokên herdû tîma xwe amade kirin ta ku dest pê bikin Elî ji serbest xwest ku ew jî tevlî bibin her yek ji Elîkî lê serbest ku bere zarok bi tena xwe bin bû qîşqîjên zarokan yên ku li wan temaşe dikirin gelek derbas nebû ku tîma serbest golek kir Elî weke dîna lê hat dest bi qerbaliqê bi tîma xwe re kir wilo peyre golekî din jî tîma serbest derbas kir û êdî bû bi hinvedaneka ji carîk demjimêr Elî di cih de hate cem serbest û ji kel got qîqîma min nayê divê ez û te jî dakevin lîstikê nebêje na baş e bere weke tevê serbest lê vegerand û çû cilê xwe guhertin lîstikê dest pê kir ji ber ku temenê zarokan ne bêhtir 12 salan bû serbest pir xwe nedida ser zarokan lê wî bala xwe daye ku Elî bêserî xwe daye de rabû serbest gog bi xwe re dihişt û hemû zarok pey wî diketin
علی بهتر عاجز بوو کۆ سربەست دو گۆلە دێژی لوانکردن و پێرەژی هەر دەنگێوی بلندتر دەبوو بسەر زارۆکاندا لە ئیستک داوی بوو 4-0 لێ دیسە قیمە علی نەهات وش سربەست خۆست و نیبدە مژمێرەکە دن بلەیزن لێ سربەست قبول نەکرد قەیت و ترسێ ئەم زۆراوە ببن باشە کە ئازوتە تەنا خۆداکەبن و بەرە زارۆک نەلەیزن علی گوت خۆم ناکەی سربەست لێ بگەڕن پەیرە هەردوو مامۆستا داکەتن هەر یەک جوان هەر ژوا تەنێ گۆڵارێوی هەبوو سربەست بجارێ خۆشدل دایێ دوان دەخولەیاندا 5 گۆل علی کرد دەن بۆ چەپکەین زارۆکان عاقلێ علی بهتر ژرێ دەبر کۆوی نکاری بوو گۆڵێکی ژی بکەی پشتی وێ تو چارە لە پێشی علی نەمان لێ دیسەژی نەد پەجراند کۆ نکاری سربەست هاتە جەم سربەست و گوت ئەزیز زۆراتە ببم بە پێنالتیە ببم کاوەرە ئەمێ هەر یەک 5 جارا لێ خەت سربەست ژێرە نەگوتنا و بەرێ خۆدانە گۆل کۆ شەکێن 11 مەتری بابێژن و ئەو بخۆشی وێ دگۆلدا بسەکنن هەموو شوتێن علی ڤالا چوون لێ هەمبەر وێ سربەست 4 گۆل ئانین قیر و چەپکەین زارۆکانرا علی نەمازانی بوو چ بکەی و هەر قبول نەدەکرد و زۆراوی چوو بەرف سربەست بەهات و قەحر گوت وەڵا تە زۆرا من نەدەبەر و بێجەمە و بۆتا من یا ئەدیداس وەکەتە لە من با وشخۆ پەنتەڵۆنەی منجی تەنگ بوو بنە ڤا ژڤر چڕیایە ئەس vê دەربێ قبول ناکەم divê ku em careke din bi darî hevkevin tê bibînê bê çawa ez ê te dagirim ji gola serbest hinekî berxweket ji gotinê Elî ku mîna zarokên meqeres her divê weka wan be serê xwe pê re hejand lê wî fam kir ku êdî wê neçe serdana gundê Elî bo lêstikê piştî ku ew ecêb jê dîtin و ku wî biya Elî kiriba wê heta êvarî lêstiba ta ku hema bi kêmanî Elî ji xwe re golek anîba